Hevîtin ji hêjayê Gabriel Mûşê Serokê Rêxistina a Sûriya Demokrat û endamê Desteya Danûstandinan mêvanê min e li stûdyê hêjayê Gabriel tu gelek bi xêratiye Kurdistan 24 tu ji Sûriyayê hatî beşdarî beşekê danûstandinan bûyî ka ez wê fam bikem hewa çi fam kir li wê derê rewşekê çawa heye؟ Rewş li Şamê bi rastî qonaxa piştî rejîma Esed niha xelk niha îro guhdanê bo yê dikin ku pirsê xwe yên rojane yên jiyana rojane tevî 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 wê tevgera li ser li ser aliyê siyasî hatiye kirin niha Rewşa ewlekariyê bi rastî tiştekî sereke ye li cem xelkê Sûriyê. Ji bilî vê yekê jî xelk çavêreyî wê yekê ne ku ka wê wê qonaxa bê û awayê wê çawa be, wê wê rewşa xelkê çawa be. Niha sê sê mehên yekem wek hûn dizanin hikûmeteke karbirêker hebû, tenê ji rengekî bû. Îro civaka Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe û civaka navdewletî û dewletên herêmî jî çaverêyî wê yekê ne ka gogerê wê hikûmeta veguhêz wê çap be ku tê çaverêkirin di Hêjayê Gabriel gelek gile û gazinde li ser endamên pêkhateya amadekirina Kongreya Niştîmaniya Sûriyê hene. Boçî? Aya terefgirin ev kesên henê? Di rastî de berî ku ez werim stûdyo bi çend deqîqeyan vexwendinek ji min re hat, vexwendineke taybet ji bo ku ez kongreya danûstandinan amade bime ku du rojan wê berdewam bike. Ez di wê baweriyê de me ku ku gelek vexwendin hatine şandin ji bo pêkhateyan lê hêzên siyasî nehatine vexwendin bi rastî ev hêzên siyasî roleke wan ya giring hebû ku Encûmena Niştimanî ya Kurd, Rêxistina me ya Sûrî û hemû hêzên din ku li meydana Sûriyê kar bikin vexwendin tenê kesayetî ne ji bo kesayetî ne ev yek bi rastî tevlihevî heye lezatî heye di vê yekê de ji bo vî kongreyê. Şexsî boçî pêkhate netewe ol tayfe nabin yanî yanî çi şexsî؟ وهذا هو نفس المأخذ الذي نأخذه وەک me got em jî bi rastî giliyê me tu rast dibêje ev giliya me jî ev e Kongreya Niştîmanî pêwîst e hemû hêzên niştîmanperwerê Sûriyê tê de beşdar bin taybet be ew hêzên ku xebat kirine di qonaxên berê de bi rastî Di roleke wan ya giring hebû ji bo hetkandin rejîmê ew kiryarên ku rejîmê kiribûn lê tiştin hene diyar e em nizanin ku desthilata nû dixwaze bike ew yek jî bi rastî nelezalaliyek heye derbarî wan armancê vê desthilatê ew naxwazin naxwazin ku naxwazin rola van aliyan divê divê qonaxa veguhêz de hebe ji bo Melumat zanyarî wergirtine kîjin ew laenê di Kongreyê Niştîmaniya Sûriya dê beşdar bin diyar in lîsta wan ecîndaya wan diyar e. Na, tu zanyarî yan jî lîst li cem min e. Wekû kesayetî ji min re hatiye. Hinek kesên din jî hene vexwendinên taybet ji war hatine. Ez yek ji wan e. Hinek ji hevalên min yên rêxistina Asûrî vexwendin jî gelekî dereng ji me re hat. Em beşdar nabin. Na. Tekez ku nezelaliyek heye di vê vexwendinê de. Çima heta niha dereng maye? Beriyayê bi du rojan vexwendin ji bo me hatiye. Ev jî sedema nebeşdariya me ew e ku ji ber wê yekê hin hin dosyên lojistî em nikarin seferê bikin. Em nizanin pê ka armancên vê kongreyê wê çi be, gelo wê derencamên wê derencamên wê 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 hikûmeta bê pabend be, desthilata Sûriyê pabend be pê ev jî yek ji wan sedema me kanî wê gelo ev kongre wê bi çi şêweyî bê lidarxistin, em dibêjin ev kongre wê sernekeve. Planên navdewletî eqlîmî kî ne di vê kongreyê de beşdar, serperiştiyê bikin yan jî em bêjin weke terefê sêyem huzûr hebît? Ez wê baweriyê de me hin hin aliyên çavdêr wekû Ger Pederson şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Ehmed Şerع serokê serokê desthilata veguhêz Ew ê ku ev komîte ev komîte araste kiriye ji bo ku karê bike, ev komîte jî berpirs e di ber van vexwendinan de, di ber karê lojîstî de lê heta niha ne zelal e, armancê wê jî ne zelal e û ez jî hatim vexwendin. Ecîndaya vê kongreyê diyar nîne, mêvanên hazir diyar nîne, serperiştî û encamên vê kongreyê jî her diyar nîne. Hîn çi çaverê dikin ji vê kongreyê? Mebest jê çi ye madem bi vê nezelalî û bi vê suretê tête kirin? Ez di wê baweriyê de me ku ev dosyeyên ku xelkê Sûriyê guhdanê pê dike, pirsa pirsa rewatî rewatiya rewatiyê şer'iyetê ye ji bo vê desthilata hanikê. Ku hemû pêkhate tê de amade bin ji bo ku dareştina destûrekî ji bo Sûriyê, her wiha avakirina dam û dezgehên qunaxa veguhêz û çareserkirina dosyên bilez, pirsa ewlekariyê, artêş, aborî û jiyana xelkê û dosyên dadperweriya veguhêz û sizadana rejîma berê, evana hema heta niha jî ne Biryar li ser van hemî milefan dihête dan bê ew ê hemî layan beşdar bin? Mumkîn e? Dibe ku hinek navnîşan hebin lê wek me fêm kir ji peyvdarê Komîteya Amadekar ev biryar û derencam yên ku ji kongir ne ne pabend be, hikûmeta Sûriyê wê pê pabend nebe, desthilata nû ne pabend be. Baş e. Hîn beşdar nabin, mesela Hêzên Sûriya Demokrat beşdar nabin, dawe bo kesayetiyan hatiye hinartin. Derencamên wê aya dê di berjewendiya miletê Sûriya û nehêlana nakokiya bin? Em me dixwest em beşdar bibin bi rastî em me dixwest em beşdar bibin li ser awayekî zelal û ku derfetekê derfetekê bê dan ji bo lê bi vê şêweyê ku ew hatiye kirin bi rastî em em gelekî xwe dûr dixin ji vê vê mekanîzmê bi rastî bi lezatî hatiye kirin û dereng vexwendin ji me re hatiye şandin aliyekî din ve em Me di daxuyaniya xwe de ku dema ku me Ehmed Şerih pîrozbahî lê kir, me dixwest ku Kongreya Niştîmanî bibe kongreyeke niştîmanî ya giştgir ku tevahiya xelkê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe tê de beşdar bin û ev kongir jî wekû lêvegereke sereke be ji bo qonaxa veguhêz. Digel rêveberiya nû ya Sûriya an jî desthilata nû ya Sûriya hîn qet kombûne û axaftin, nîqaş kirine li ser siberoja Krîstiyanan em bêjin Asûriyan li Sûriya nû. Di rastiyê de ez wekû kes li gel wî di çarçoveya îtîlafê de li gel civiyam, li gel Ehmed Şer'e civiyam li Şamê hefteya derbasbûyî. Bi rastî tiştek taybet ji bo ser Krîstiyanan nebû, lê di destpêka destpêka Heleb hate rizgarkirin û heta îro jî ez karim bêjim Ji Krîstiyanan re hatin gotin yan jî lê ev ev mijar nehat behskirin tenê li ser avakirina dewletê bû li ser hikûmeta nû û û pêwîstiya dûrbûna ji pişkpişkîneyê me tekezî li ser wê dikir ku civaka Sûriyê bi rastî civakeke fireh alî ye ji aliyê netewî ve û pêkhateya ve. Pêwîst e destûrê Sûriyê danpêdanê bi bi vê rastiyê bike û tevahiya pêkhateya jî mafê wan çi Kurd û Siryan û Tirkman mafê wan di destûrê Sûriyê de parastî be di hemû waran de û Sûriye li ser bingeha şeraketê be ne li ser li ser bi ser bingeha pişpişînê be weko hinek aliyê dibêjin em naxwazin pişka naxwazin Sûriyê em dixwazin ku Sûriye were avakirin. Aya Sûriya nû bi rastî jî Sûriya temamê pêkhate û ûl û neteweyan e yan jî Sûriyeyeke siberoja wê nediyar dîsa ber bi şerê taîfegerî neteweyî ye? Tu çawa dibînî? Em hêvî dikin ku em neçin şerekî mezhebî bi rastî. Em di wê baweriyê de me ku ku niha rewşa Sûriyê ku wek hûn dizanin li ser berfirehiya olî û netewî netewî ye ku ev rastî jî danpêdan pê kirin ji bo pêngavek bi heta ku nasnameyeke niştîmaniya Sûrî were avakirin ku hemû xelkê Sûriyê tê de beşdar bin. Lê heger em dûrî yan jî ew dûrî vê terîmê kevin ya şeraketê û ev yeka dê careke din dubare ew êş û azarên berê dubare bibin, dubare bibin. Heykelê vê desthilata nû ya Sûriya kîjan welatê herêmî zêde bala dest e? Hewe çi dît, hewe çi fam kir? أعتقد أن الأمور ليست خافية على أحد. Wek ji hemû re zelal e wek hûn dizanin rolên gelekî giring hene ji ber ku dizanin pê cografiya Sûriyê çawa ye gelek e Tirkiyeyê bi rastî lê tiştê tê têbînîkirin û niha tiştek heye ku hevsengiyek di nava Sûriyê de hebe li ser Li ser warê aborî û siyasî de Tirkiye û hinek welatên Erebî û taybet Siûdiyê roleke navdewletî jî heye ku Amerîka niha li ser erdê li nava Sûriyê taybet li bakurê rojhilatê Sûriyê ez di wê baweriyê de me ku tenê dewletek nikare di hejmûna xwe li ser Sûriyê bisepîne û wê hevsengiyek nava wan dewleta re hebin ev hevsengî jî wê Sûriyê ji ji mehweran dûr bixe û ji rewşa beriya niha jî dûr bixe dema ku Îranê hejmûnayê ser Sûriyê hebû. Gelek spasî ji Gabriel Moshe Serokê Rêxistina Asûriya Demokrat û Endamê Desteya Danûstandinan tu her hebî. Ehle we sehlen bî. Şukran cezîlen. Ehle we sehlen.